Mesûd Qeya nivîsî, Gulan. Îsal zad çawa ye? Wext. Ez hê tune bûme li ser rûkê vê dinyalîga qedera min bi bûn û nebûna wê ve girêdayî ye. Rewş. Bihara çûyî maşotekî girtiye ser pelê dar û zeviyên temamê xakê. Rûçik ye bereketa ji zivistanê ve Xwedê bi rêya meleyketan barandiye bi ser evdan de. Wê havînê bûye serrat xwezaya her bahar ji xwe razî. Ji ber xezeba wan maşotên dilxelîn qulik qulikî bûne û di cih de çilmisîne pelên bax û bistanan. Hîn ji van mirovên ji ber vê nîvxelê filitîne di wan qulikên pelan re li reşika çavên hev nêrîne. Hinan jê jî wekî şirîta fîlmê wêneyan pel bilind kirine, ji ber bi ezman û bi roj li tavê bi şev li heyvê sêr kirine. Çi zor û zehmet dîtine qal nakim. Hîletê min diçe ji qalkirina neçariyan. Min bibexşînin. Welhasil bi hezar zor û zehmetiyan xwe cardin gihanine wê mewsîma sar. Maşot ji ber sermê qefilî û hilat. An tu pel nema bi xwe lewma çû. Tu kes nizane ev yek hê jî di nav bajariyên de mijara sereke ya gengeşiyê ye. Sofî Reşîd tim dibêje, Nivişta min li ba şêxê xwe de çêkirin pere kir, lewma ev bobelat ji ser me rabû. Lê ji 70 heta 70 saliyan mexlûqatekî jî qîma xwe pê neaniye. Hûn dikarin baweriya xwe pê bînin lê ji kerema xwe min bidin hêlekê. Bê henek me îsal jî xwe gihand havînê. Lê xuya ye wê ev havîn xwe negihîne derekê. Wê rojê min ji Bîlal pirsî, îsal zad çawan e? Got bi Quran me pê girtiye. Çi zat û çi hal law. Ne qam heye ne jî ber. Hema hiş be dengê xwe neke. Nizanim hiş bibim ew ê çi biguhere lê ez ê vê carê bi ya wî bikim. Hî îhî. Gurr û gup.